Amerîka hemû alîkariyên Çînê bo bernameya mûşekî ya rejîma Îranê çavdêrî dike. Pêka raporeke Defense Network, Amerîka hewlên Çînê bo alîkarîdan bi rejîma Îranê li nûjenkirina şiyana mûşekên balîstîkî bi hûrî xistiye jêr çavdêriyê û rojane data û zanyariyên bidestkistî dide Îsraîlê. Pêka vê raporê, Çîn bi cihê şandina rasterast a mûşekan bo rejîma Îranê, bi awayekî sînordar alavên serbazî, madên pîşeyî û alavên ku bi du armancên serbazî û medenî jî têne bikaranîn bo rejîma Îranê dişîne. Karnasên vê navenda lêkolînê ragihandine ku Çîn bi sê şêwaz û rêyên bingehîn vê alîkariyê dide rejîma Îranê ku yekem şêw e, şandina madên kîmyayî û alavên pêşçekirînê û rêya duê şandina alavên ku hem li warê serbazî û hem li warê medenî de têne bikaranîn bo rejîmê dişîne û rêya sê veguhastina sînordar a alavên serbazî û berevanîkirinê ye. Dewleta Çîn bo xwederbaskirin ji dorpêçên Amerîka û herwisa perdepoşkirina wan alîkariyan, bi van sê rêyan ve alîkariyê dide rejîma Îranê. Rejîma Îranê bi vî awayî şewat û alavên hewce bo li serhevkirina mûşekan û herwisa veguhastina sînordar a van alavan ji Çîn bo Îranê li hewla geşedan û nûjenkirin a bernameya mûşekên balîstîkî de ye.